Dem baş, navê min Mehdî ye. Ez îro dixwazim behsa platformekê bikim ku navê wê Trello ye. Trello dikare ji bo manêjkirina karên me yên şexsî yên rojane yan jî her wisa ji bo manêjkirina projeyan gelek alîkariya me bike. Amûrek e ku em dikarin wê bi kar bînin ji bo pêşketin û şopandina erk û wezîfeyên ku Me rojane heye yan jî di nava grûpê de me di nav hev de parve kiriye û niha em dixwazin bibînin ku projeya me ber bi kîjan aliyê ve diçe. Yanî roja îro ji bo ku em bixwazin projeyan bi hêsanî manêj bikin êdî her tişt divê were qeydkirin. Em pêşiyê dikarin di nava Trelloyê de wek ku texteyeke mezin e yanî em Trelloyê wisa bibînin ku wek texteyekê ye em dikarin gelek notan li ser vê texteyê dayînin û di navbera kesên ku di nava projeyê de dixebitin pareva bikin û êdî li wê derê diyar e ku her kes dixwaze çi bike yan jî her kes divê çi bike. Paşê em dikarin her roj, her deqe yan jî her hefte bibînin, lê binêrin, analîz bikin, tehlîl bikin, bibînin çi kêmasî heye, çi kêmasî tune. Yan jî ji bo karê rojane gelek caran em dixwazin gelek tiştan bikin lê ji ber ku em van tiştên ku di dilê me de heye nikarin binivîsin yan jî li cihekî me qeyd nekirine em nikarin wan bi hêsanî ji nav hev derxinin û bi awayekî paqij li ser bixebitin û berdewam bikin. Vêca niha em ê li Trelloyê binêrin ew ê jiyana me gelek hêsantir bike. Ji bo ku em Trelloyê bikarin bikar bînin pêwîst e ku em pêşiyê hesabekî li ser Trelloyê vekin. Trello jî wek hemû platformê din pêwîstî heye ku em bi e-maila xwe li wê derê xwe qeyd bikin pêşiyê. Paşê dema ku me e-maila xwe aktîv kir yan jî confirm kir, em dikarin êdî têkevin nava bernameya Trelloyê û helbet mirov dikare Trelloyê wek aplîkasyon jî li ser telefona xwe çêke, li ser tabletê yan jî bi awayekî li ser kompûterê ku mirov dikare li ser webê, li ser browserê bi kar bîne. Vêca em herin raste rast herin ser browserê û li wê derê hesabekî ji xwe re çêkin. Li ser browsera xwe li vê derê binivîsin trello dot com û dema ku ev rûpel vebû li vir em dikarin êdî herin hesabê xwe çêkin. Li vir jî get trello for free niha ji me emailê dixwaze. Ji ber ê va min hesab çêkiriye ez dikarim li vê derê niha bêjim emailê dixwazim. Dema ku we emaila xwe nivîsî Trello ji we re emailek dişîne ku hûn divê bê confirm bikin yan jî teyîd bikin û paşê bi vî rengî ev platform ji we re vedibe ku êdî em dikarin bi vî rengî bibînin. Trelloyê li vê derê hinek qalib û templateên ez dibêjim populer pêşniyar kirine yan jî em dikarin raste rast herin û borda xwe bi xwe çêkin. Em divê pêşiyê navek ji bo borda xwe hilbijêrin. Em bêjin navê ewa me, navê borda me bila çi be, bila konferansa me be. Û em dikarin helbet paşxaneya wê jî biguherînin, yanî paşxaneya borda xwe yan jî li vê derê texteya xwe biguherînin. Wek mînak ez vê rengê dixwazim hilbijêrim û paşê jî dibêjim create yan jî çêke. Erê, na bi vî rengî xwe ya dike. Ev qaliba borda me ye ku li vê derê ji çend stûnan pêk hatiye. Stûna yekem li vê derê heye, doyem û sêyem stûna to do heye. Yanî lîsta ku em divê bikin, lîsta wezîfeyan li vê derê tê nivîsîn. Helbet em van navan dikarin biguherînin. Li vê derê erk û wezîfeyên ku tên kirin tên nivîsîn yan jî tê danîn û li vê derê jî erk û wezîfeyên ku temam bûne. Helbet eger em bixwazin dikarin lîstên din jî zêde bikin. Mesela em bêjin wezîfeyên sekinî yan jî sekinandî. Û em dibînin ku me lîsteka nû jî lê zêde kir yanî stûneka nû jî lê zêde kir. Paşê em dikarin li vê derê êdî wezîfeyên xwe li vê derê diyar bikin. Wek ku we dît em niha Qaliba xwe li vê derê me hazir kiriye û niha li gorî plana me ku me behsa konferansê kir, wek mînak em dixwazin konferansekê bi rê ve bibin, divê em pêşiyê bibînin ka plana xwe em divê çawa bimeşînin, çi ji me re pêwîst e, tiştên lazim, cîh li ku bi, mijar çi bin, gelek tiştên bi vî rengî divê em van mijaran hemûyan pêşiyê lê bifikirin û têxin nav lîsta xwe ku wek to do list em dikarin bi nav bikin. Yanî mebesta min ev e ku li vê derê gelek wezîfe hene ku divê em wan hemûyan diyar bikin pêşiyê. Wek mînak divê em behsa pere yan jî kî saport dike, yanî pereyê wê ji ku tê, em divê li vê derê wan tiştan lê zêde bikin. Yan her wisa em bêjin ku li ku derê divê em bikarin viya bi cih bikin, yanî li ku derê konferansa me tê lidarxistin, yan jî em bêjin min behsa sponsorê kir, yan jî ez bêjim Em logoyê jê re dîzayn bikin ya na? Yan jî em bêjin ji bo ku kes bikarin xwe qeyd bikin gelo forma. Xwe qeydkirinê bi awayekî online em çêkin yan na? Yan jî ji bo medyaya civakî gelo kî van karan dike? Ev hemû tişt tên ku wek to do list em divê pêşî amade bikin û li vê derê em binivîsin. Niha em hema dest pê bikin bila em hêdî hêdî bi hev re viya amade bikin. Ji bo zêdekirina kartan yan jî wezîfeyan di bin van sernavan de em bi hêsanî dikarin li vê derê bitekînin û em bêjin li vê derê em dikarin bêjin a Em viya vê behsê dixwazin birêve bibin, em her wisa behsa lojîstîkê bikin em bêjin, her wisa em behsa sponsoran bikin û em behsa em bêjin online ji bo ku kes bixwazin xwe online qeyd bikin em behsa wê bikin û her wisa ew ê em behsa social media bikin. Yanî mebesta min ev e her tişt ku pêwîst be ku em bikarin Li vê derê wek to do list bi cih bikin, bi detail her çiqas hûrgilî zêdetir bin baştir dibe ji ber ku dibe ku mirov carine hinek tiştan ji bîr bike. Ji bo vê yekê pêwîstiya me heye li vê derê heta ku ji destê me bê divê em li vê derê to do listê xwe dirêj bikin. Paşê êdî paşê mirov dikare li gorî ku dem û derfetan mirov dikare wan kem kêm bike zêde bike êdî ev bi destê Me ye carek din. Erê her wisa em dikarin navê viya jî biguherînin em bêjin in progress bila wisa xweştir e. Erê yanî tiştên ku tên kirin yan jî tiştên ku pêş dikevin. Em dikarin li vir jî hinek tiştan terîf bikin wek mînak em dixwazin behsa çi bikin em bêjin ji bo ku Yanî em divê zanibin axiverê me kî ne. Ji bo vê yekê jî pêşiyê pêwîst e ku em yanî teyîd bikin, confirm bikin û em bi têkevin têkiliyê bi axiveran re têkevin têkiliyê ev yên ku dixwazin beşdar bin û em bizanin ku ew gelo tên yan na li vê derê yanî mebesta min ev e ku axiver divê werin diyarkirin. Paşê divê em behsa xwarin û vexwarin û tiştê wisa bikin ev jî divê were finalîzekirin ku em zanibin Kî yanî kî mêvandariyê dike? Yanî mazûvan kî ye? Piştî wê divê em abstraktan ji yan jî kurteyên van tiştên ku wek presentation yan jî wek axiver dixwazin tiştekî hazir bikin em pêşiyê ji wan kurteyekî yan jî puxteyekî yan jî abstraktekî ji wan bistînin. Ev jî pêwîst e ku li vê derê di beşa in progress de ji ber ku ev tişt girîng in em pêşiyê divê vina li ser vina zêdetir bixebitin. Em texteya xwe bi vî rengî berdewam dikin, niha em dibînin ku hêdî hêdî em pêş dikevin, niha em digihîjin beşa dan yan jî beşa ku temam e. Yanî wek mînak ji bo dema konferansê me me ji berê ve biryar daye. Yanî em divê wê jî li vê derê binivîsin yanî ev temam e. Yan jî hinek tiştê din ku êdî me biryar li ser wan daye û xilas bûye yan jî hinek kar Me bi zanîngehê re wek mînak xeber daye, me bi cihekî re xeber daye û ev tişt ku temam bûne wek task û wek wezîfe em wan jî dikarin di bin lîsta dan de binivîsin û em wan jî niha lê zêde bikin. Hinekan ez dixwazim li vê derê em hinekî bordekê çêkin ku em bibînin ka karek ji serî heta dawî çawa tê kirin. Loma ez hewl didim hinekî hêdî hêdî û li gorî Ez bêjim wezîfeyeke rastîn yan jî projeyeke rastîn bimeşim. Erê. Niha em dîsa vegerin ser borda xwe yan jî texteya xwe em berdewam bikin. Wek min got êdî me ez bêjim ji bo dema konferansê me kêm zêde biryar daye û em niha dizanin kîjan demê ye. Li vê derê em dema wê yanî di bin di sernavê dan de yanî temam bûye. Temam bûye me li ser biryar daye. Ev jî li vê derê tê qeydkirin. Her wisa em dikarin bêjin ku komîteyekê dî me çêkiriye, avakiriye ji bo ku em erk û wezîfeyan di navbera xwe de bêjin parve bikin. Ji bo vê yekê jî me biryar daye û temam bûye. Li vê derê em wê jî dikarin bêjin temam e êdî xilas bûye û gelek tiştên bi vî rengî hene yan jî em bêjin ji bo vê demê ev her du task li vê derê bes in. Em dikarin gelek tiştên din jî helbet Li bin navê danê binivîsin lê hêdî hêdî ev nav wek nimûne ne ku em dixwazin bibînin ku ew çawa dixebite. Li vê derê eger em van lîstan binêrin ez bawer im mesela tiştê ku sekinandî yan jî xelas nebûye ev lîst dikare were li vê derê bimîne ji ber ku dan yanî temam bûye ez dixwazim ku li gorî rêzê ya dan yan jî ya ku xelas bûye lîsta ku temam bûye û xelas e êdî bila herî dawî bi ku em borda xwe baştir li ber çavan bibînin. Erê bi cih tiştê ku sekinandî yan jî ku ez bêjim me hîn xelas nekirine yan jî tiştê sekinandî tiştê ku wek mînak ne bi destê me ye hîn hinek tişt mane ez bêjim me ji zanîngehê tiştek xwestiye mesela yan jî kesê ku dixwaze mazûvaniya me bike wan hîn bersivek erênî nedaye yan jî hîn ez bêjim emaila me hîn bersiv nedane em wê jî dikarin li vê derê li benda em bêjin em li benda wan in û ev. Sekinîne hîn em nikarin li ser bi xwe biryar bidin. Û yan jî me bi gelek sponsora re xeber daye, hinekan qebûl kiriye lê hîn negotine erê yan na. Yanî em dikarin wê jî li vê derê bêjin erê, binivîsin û li bendê bin ku ka em bibînin sponsor yanî bersiva wan çi ye, yanî bersivek didin yan na. Û tiştên bi vî rengî êdî ez vina zêde ew nakim, li gorî projeyan tê guhertin helbet mirov dikare wan lîstan heta sibehê jî dirêj bike û bi vî rengî niha me kêm zêde bordek hazir kir ji bo projeyeka weke ez bêjim konferansekê. Vê car li vê derê helbet niha eger hûn bibînin ez bi tenê li ser vê projeyê dixebitim. Gelek caran pêwîst e ku di nav projeyê de gelek kesê din jî bixebitin û ez ê paşê behsa wê yekê jî bikim. Niha ez carek din dikarim vegerim ser to do lîsta xwe û bibînim min çi li vê derê zêde kiriye. Yanî wekû to do min çi li vê derê daniye. Ez dibînim ku li vê derê min behsa bûdce û mesela faynansê kiriye. Niha dikarim mesela hinek detailê li zêde bikim. Eger tiştek nû çêbûye dikarim li vê derê wan nûçeyên nû yan jî detailên nû li vê derê zêde bikim. Eger ne dikarim bêjim mesela ez bêjim konferans mehek din Em dixwazin ku êdî ev beş ez bêjim heta hefteyek din heta du hefteyê din ez dixwazim ku ev ev task ev wezîfe were bidawîkirin ez dikarim li gorî wê bêjim heta vê tarîxê divê wek mînak divê ev task were xilaskirin yan jî were faynalkirin ji ber ku pêwîst e ku em mesela bûdceyê zûtir çareser bikin. Erê li gorî viya yan jî em em dikarin viya labelekê li ser viya dayînin em bêjin bila labela viya sor bi ku em bibînin êdî li ber çavan e yanî bi rengê sor em viya diyar dikin. Her wisa eger tiştek pêwîst bi ku em wek pêvek yan jî attachment li vê derê lê zêde bikin em dikarin fayl yan wêne yan her çi ku lazim be em dikarin li vê derê jî wan lê zêde bikin û li vê derê jî em bêjin save bila were qeydkirin û paşê Wek mînak, niha ez dikarim vê wezîfeyê bînim di bin beşa ez bêjim progresê de dayînim li vê derê yanî di beşa ku li ser tê karkirin. Yanî bi hêsanî ez dikarim vê kartê wisa bigirim, bi mişka xwe viya bigirim û bînim li cihek din dayînim. Yan jî dema ku ev xelas bû ez dikarim bînim li vê derê dayînim û paşê jî li vê derê vê checklistê lêdim û temam yanî ev xelas bûye, êdî ev final bûye. Bi vî rengî em dikarin taskên xwe di navbera van stûnan de bibin û bînin û em dibînin ku wisa bi hêsanî em dikarin karên xwe organîze bikin. Erê wek ku we dît em dikarin projeyên mezin jî bi vî rengî li gorî wezîfeyan, li gorî tiştên ku em dixwazin bikin bi awayekî binivîsin, biçûk biçûk bikin, wezîfeyan bişkênin, bikin çend wezîfeyan û paşê em dikarin wezîfeyên xwe li gorî demê bi pêş ve bibin û baştir xwe organîze bikin. Vêca gelek caran jî heye ku li vê derê em dikarin Tiştên xwe li ser teqvîmê bibînin yanî li ser vîwya teqvîmê em dikarin bibînin mesela roja duşemiyê çi ji me re pêwîst e. Roja sêşemiyê yan jî dawiya hefteyê em dixwazin çi bikin. Ji bo vê yekê em dikarin li beşa vê derê tiştek heye bi navê Power Apps. Eger li ser vê Power Appsê bitekînin ev tê. Em divê vê Power Appsê lê zêde bikin ew Ev taybetiyek lê zêde dike ku em dikarin hinek pluginan bînin têxin nava projeyê xwe wek mînak calendar em bêjin û li vir calendar jî heye em viya zêde bikin bêjin add niha calendar yan jî teqvîm li ew ê zêde dibe li projeyê me zêde dibe paşê em dikarin yanî bi vî rengî li vê derê em dibînin ku em dikarin erk û wezîfeyên xwe di nava teqvîmê de jî bibînin û Yanî karê me hêsantir dibe ku em bibînin îro çi heye, sibê çi heye, ev nemayek baştir dide me. Yanî dîtineke baştir dide me. Vica ew e. Niha teqvîm li vê derê hate zêdekirin. Ez dikarim ew wezîfeya ku roja duwazdehê mehê yanî me gotibû em ê divê viya faynalîze bikin, ev jî li vê derê hatiye zêdekirin û yanî ev ez bêjim ev li vê derê me danîbû. Me li vê derê tarîx lê zêde kiribû ku em vê dikarin di nava teqvîmê de bibînin. Yan jî wek mînak ez dixwazim tam yanî di vê rojê de li ser teqvîmê dixwazim teskekê li vê derê zêde kim. Yan jî wezîfeyekê li vê derê zêde kim. Li vê derê dinivîsim ez bêjim wezîfeya nû. Niha wezîfeya nû li vê derê hate zêdekirin. Em herin ser evê em herin ser borda xwe. Em dibînin ku li vê derê wezîfeyeke nû hatiye Terîfkirin. Paşê em dikarin carek din vê wezîfeyê li gorî dilê xwe êdî çawa em bixwazin label bikin yan jî tiştan lê attach bikin yan tiştan lê wek pêvek dayînin û gelek tiştê din. Her wisa li vê derê xweya dikin ku em dikarin vina bi kar bînin. Heta vê derê we dît ku ez bi tenê di nava projeyê de dixebitim yanî wek mînak ez niha tenê me. Lê demek heye ku em çend kes, wek mînak em 4-5 kes in bi hev re em dixwazin her kes aliyek projeyê bigire. Em bikarin di demek kurtir de yan jî bi awayekî baştir projeya xwe organîze bikin û bi rê ve bibin. Wê demê em dikarin dîsa carek din li vê derê ew qabiliyet heye ku em Trelloyê bi awayekî komî bi kar bînin. Yanî li vê derê em projeyê di nav çend kesan de share dikin yan jî parve dikin. Paşê em dikarin li vê derê gelek e-mailan zêde bikin. Wek mînak ez e-maila xwe lê zêde dikim. Niha ez share bikim. Yanî niha em dibînin ku du kes di nava vê projeyê de ne. Yanî du kes li ser vê projeyê ew ê bixebitin. Ez niha li ser Windowsê me, ez ê herim ser kompûtera xwe yê din, ez wê li wê derê bibînim ka çi hatiye ser vê e-mailê, yanî kê ez li kîjan projeyê zêde kirime. Niha ez hatim ser kompûtera din, li vê derê ez binivîsim Trello. Trello ka em bibînin çawa dibe. Erê, ez hatime ser Trelloyê, diyar e ku li Trelloyê ez li grûpekê hatime zêdekirin, yanî ev grûp e ku ez dikarim bibînim û erê, vêca Niha ez wek endamê, ez li vê derê niha ez dibînim ku ez wek endamê koordînator ji bo vê grûpê dikarim bixebitim. Niha helbet tu wezîfe li ser navê min tune in. Yanî ez bêjim admîna vê bordê ya ku li vê derê ez bêjim konferansa me yan jî borda konferansa me çêkiriye, li vê derê gelek wezîfe û task danîne lê tiştek li ser navê min tune. Yanî Tu wezîfe hîn nedane me nû ku ez ji ber ku ez nû hatime. Niha helbet li vê derê ez dikarim hinek erk û wezîfeyan li ser navê xwe yê nû ev yê ku min e-maila xwe niha zêde kir li ser wê wî navî dayînim ku hinek erk û wezîfe herin ser navê kesên din ku ez bi xwe êdî yanî ez organîzator im lê min hinek din lê zêde kirine ku ew jî alîkariya min bikin ku em bikarin projeyê bi hev re organîze bikin û berdewam bikin. Ez dikarim li vê derê members heye. Li ser members eger ez bitekînim yanî nav tên. Endamên projeyê li vê derê hemû tên xweyakirin ku li vê derê yanî ji bilî min ku ev e-maila min ya pêşiyê bû min board bi xwe çêkir. Paşê jî min navê xwe yê din yan jî e-maila xwe yê din lê zêde kir ku ez niha dikarim vê erk û wezîfeyê bidime ez bêjim bidime kesek din. Niha diyar bû li vê derê min navê xwe yanî ew navê min e li vê derê hate zêdekirin û Ev erk wezîfe niha li ser navê min e. Yanî heger ez herime ser kompûtera xwe ya din li vê derê eger em binêrin niha wezîfeyek hatiye ser navê min. Yanî ez li vê derê dikarim bibînim. Erê. Kê li ser navê min zêde kiriye? Admin yanî ew mêdî kanî ku wek admin e beriya çend deqeyan ev tişt yanî ev erk daye min. Erê. Wisa bi vî rengî Êdî ez niha dikarim erk û wezîfeyên xwe bibînim û kesên din jî yanî eger çend kes jî bin ew jî dikarin her kes erk û wezîfeyê xwe dikare bibîne. Paşê ez wek admîn yan jî wek kesê ku dixwazim vê projeyê bi rê ve bibim dikarim kontrol bikim yan jî bibînim ka kê çi kiriye û çi nekiriye. Yanî dikarim projeyê bibînim di kîjan astê de ye dema ku meselan raporek pêwîst bi ez dikarim li vê derê êdî bi rahetî binêrim her tişt li ber çavan e û her wisa ez dikarim li vê derê fîlter bikim ez bêjim ez bêjim kartên ku xelas bûne tenê wan nîşan bide li vê derê wezîfeyên ku xelas bûne tenê yek e yanî ji ber ku me hîn tenê yek xelas kiriye ya jî ez bêjim tenê yên ku xelas nebûne ji min re nîşan bide. Yanî ev hemû helbet hîn gelek in, hîn gelek in û me hîn tişt xelas nekiriye. Ya ez dikarim li gorî rengan ew bikim. Yan ez dikarim li gorî labelan, li gorî rengan dîsa carek din dikarim fîlter bikim. Gelek fîlter hene ku mirov dikare fîlter bike. Li gorî ez bêjim demê û tarîxê mirov dikare fîlter bike û li gorî nizanim gelek kategorî hene ku mirov dikare bi hêsanî wek fîlter bi kar bîne û êdî ji xwe re raporan çêke. Yanî Trello projeyek ku biçûk xwe dike gelek hêsan e ku mirov pê bixebite lê em dibînin ku qabiliyet û şiyana wê ew qas mezin e ku bi her awayî mirov dikare gelek tiştên mezin bike, gelek projeyên mezin pê bi rê ve bibe, manage bike û karê xwe serkeftîtir bi pêş ve bibe. Ev tişt, ev amûr îro rok gelek ji bo me pêwîst in ku gerek em jê xafil nemînin û berdewam van tiştan bi kar bînin. Helbet platformên bi vî rengî niha gelek zêde bûne. Gelek spas ji bo hevrêtiya we, hêvîdar im ev ders bi kêrî we werin. Ji bîr nekin kanala min bişopînin, like bikin, ez bêjim biecibînin û komentan binivîsin. Tiştên ku hûn dixwazin paşê ez carek din ji we re şirove bikim. Eger pirsê we hebin ji kerema xwe li bin vîdeoyê binivîsin ez pirsê we dibînim û bersiv didim. Heta careka din bi xatirê we.